Belê temaşevan hêja dibe cîbicîkirina rêkeftina Şingalê gelekî ji arîşan çareser kiriban bi dehhezaran awerên Şingalê ku piraniya wan ji Kurdên Êzidî ne helbeta bisilman jî pêkhatên din di nav de ne vegeriyabane ser mal û halên xwe lê rewş bi awayekê din e. Nazim Herkî ku berpirsê Liqa 17 ya Şingalê ya Partiya Demokrata Kurdistanê ye niha ew li Akirê mêvanê min e. Kak Nazim dema te baş be. Êdî niha îdareke nû li parêzgeha Neynawa heye bêguman partî jî tê de beşdar e li ser astê cêgirê yekem yê parêzgeha Neynawa kewata bo vê qonaxê gelo hîviyek heye ku rêkeftina Şingalê bête civêcîkirin? Zor spas, dem baş. Cenabê te jî îşaret pê da rêkewtina Şingalê nehî dehî 2020 ê ew rêkewtina hate wajokirin mabera Hewlêrê û Bexdayê. Bi heqîqet rêkewtineka giring e. Bes cêdaxê ye heta nû ke nehatiye cêbecêkirin wa nizîkî maweyî çar salan e. Cêbecênekirina rêkewtina Şingalê bîye hokar û bîye sebebek ku ew xelke neşêd vegerê te û deverê xwe. Em hemî digel hindê ne ku ew xelke xasten kempa bigerêne bo ser war û halê xwe, belê ew întîzarî wê çendê ne û xelkeke întîzarî wê çendê ye ku rêkewtina Şingalê bête cêbecêkirin. Wekû rêkewtina Şingalê jî ke çend xala bi xwe wedgirîtin, ew jî mesaîlêt emnî ne, mesaîlêt awedankirinê ne, damezrandin in, xwe di xwe de diyarkirina qaymiqamekê nû ye bo devera Şingalê ku li xelkê Şingalê ku li xelkê Şingalê bîtin û damezrandina 2500 polîsa ji xelkê Şingalê û xelkê kempa bo wê çendê ku bişên emniyeta devera Şingalê rêve biben. We lazim e di wê rêkewtinê jî de hatiye diyarîkirin ku pirsa emnî hikûmeta Iraqê bi rêve bibe li dûrî ew ê û ew ê ew ê dikel ewro Şingalê xwe xwe sepandiye ser xelkî û lazim e ew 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 grûp û ew ê dike ewro ke wek ku dibêjinê xwe sepên li guêrey wê rêkewtinê ew li wê deverê nemînin û bigerên ew cihê xwe çunku bi rastî Nevegeriyana xelkî sebebê wê necêbecêkirina rêkewtina Şingalê ye. Yanî bîye maweyê nizîkî çwar salan e. Eger ew rêkewtine li bîdayetê hatba cêbecêkirin, yanî ew xelke ez di wê qenaetê de me setê pêncî nedima wekû aware û di kempa de û dewrûberê kempa. Lazim e em ê pisyarê li hikûmeta Iraqê bikin, bêjin gelek care dê behsê kempa ket û behsê Awara ket. Yanî bedî li xwe pisyarê li xwe bike tewa debî bêjî dike ew xelke bo nagerê tewa bo bo ser devera xwe Şingalê û dewrberê Şingalê. Ew jî sebeb ew e ku hikûmeta Iraqê heta noke neşiya wê rêkewtinê cêbecê biketin. Lazim e ew rêkewtine bête cêbecê kirin ku ew xelke bigerê tew ser cî û Belê belê kak Nazim ew ku cihê serincê ye vê yekê ji pirsên min bi helbet bû te. Mijara bi sedhezaran aware di nava kempan de ne rewşa wan gelekî perîşan e. Hikûmeta Iraqê bi hemû awayekî alîkarî serqut kirine. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ku indek salekên xwarinê serdabeş kiribûn hemû dem bi serveçûyî bûn, êkispayer bûn li gor parlemantareke Iraqî. Kewata gelo madem hikûmeta Iraqê her bêjî di wan kempan daye xin û rewşa Şingalê jî asayî nakin, alternatîf çi ye? Hûn dê çi bikin? Heqîqet min têt ez amajê babetêk bidim, yanî ew layenê dikelpiştin ku lênegerên rêkewtina Şingalê bête cêbecêkirin, ew wê hizrê dikin ku heta xelk kempa da bîtin, yanî ew ew wê xelkî bo partî danên û bo partî zivirîne bes bilekis yanî xwe xwe ema ku wekû barega wekû sulta em li Şingalê û Sinûnê û Xanesorê wa ciyane nîne wekû baregayê organê hizbî keçî li hilbijartinê çoyî de me me zortirîn deng dest xwe we înan. Em bêjîne wan jî ew ew hewlê diden ew dibêjin eger eger ew xelkê aware yê di kempa de bigerê te we her xelkê me û qaîdeke cemawerî ma heyî bes ew ê hizrê dikin wê hizrê dikin heta lêre bin wextê hewlê diden wa biryarek de ku manga şeş kemp nemînin û aware bigerêne û em hemî digel hindê de ku kemp nemînin û aware bigerêne we bes bes em çaweruanî rêkewtinekê ne wekû beyna beyna Hewlêrê û Bexda ew ew xelkê heta no keş negeriya we yanî hikûmeta Iraqê debî pisyarê li xwe biket yan ew layenê dikel pişt pişt wê çendê ne ku rêkewtina Şingalê nehête cêbecêkirin bila pisyarê bikin ka boçî ew xelke nagerê te we yanî. Yanî ew xelkê yê nagerêtewe ber wê çendê ku întîzar in ku rêkewtina Şingalê Belê kak Nazim demeke tu li sinûrê parêzgeha Neyneway pêştir yarî de derê berpirsê rêxistinên partî bû li wêrê niha jî tu berpirsê liqa hevdeyê ku yekî ji liqên girîng ên partî ye bêguman sinûrê Şingalê wê zimarê wê deverê vedigirît. Ewa te têbînî kirî ewa te taqîb kirî. Yanî bo hikûmeta Iraqê rêkevina Şingalê ser erdî cêbecê naket. Aya grûpên çekdar û pkk rê girin? Aya îradeyekê din ya hikûmeta Iraqê pêştir heye ku vê rêkeftinê cêbecê neket? An hikûmeta Iraqê bi xwe li ser erdê nahêlît ew rêkeftina wê bi xwe îmza kirî cêbecê biket? Heqîqet bisyara meş ew e yanî gelek xelkê hey newêt ku rêkewtina Şingalê cêbecê bibîtin û ew grûpê tê gawê xwe sepên li Şingalê jî ewî wa jî newêt rêkewtina Şingalê cêbecê bît û we di nav hikûmeta Iraqê jî de xelkekî hey hewl det ku rêkewtina Şingalê nehête cêbecêkirin. Çunke rêkewtina Şingalê lazim e li dûrî wa hemû grûpan e li ser waqi'ê erzê waqi' bête bête cêbecêkirin ewîş hikûmeta herêmê digel hikûmeta yekî li xala digel hikûmeta Iraqê ku hemahengî hebît bo awadankirina we Şingalê yanî we we mesela damezrandine Hel xelkê xelkê Şingalê bi xwe îdara Şingalê biketin. Yanî ew xelkê ketwêtin rêkewtina Şingalê nehête cêbecêkirin, wan hedefeka pê heye û ew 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 hizir dikin wextê rêkewtina Şingalê cêbecê bî ciyê wan di nav Şingalê de nabîtewe. Yanî partî qaîdeke cemaweriya bi hêz e hey li Şingalê û dewrûber û rojawayê rojawayê Dîcle. Yanî temî hilbijarina de xelkê me weko qaîda cemawerî Şingalê me zor Me zortirîn dengê bi dest xwe wanay li wan deveran e we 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 em înşallah dahatû ji de em dê hemî hewla den ku rêkewtina Şingalê cêbecê kirin bo wê çendê em bişên ku xizmeta xelkê xwe xwe bikin çunku xelkê me xelkê aware bi sedan hezara wê gawê aware ye hem nav kempa de hem li dewrûberê kempa de wana pêwîstiya bi geriyane wê hey pêwîstiya Jiyanê hey pêwîstiya wê çendê hey. Belê kay dan zime ker bi kurtî di çarçovê îdara niha ya parêzgeha Neynewa de gelo tu rêkeftin hene tu hîviyek heye ku îdara niha ya parêzgeha Neynewa pêter hewl bidet aliyan naçar biket ku ev rêkeftin bête bicîkirin xelk vegerîte ser mal û halên xwe? Lazim e îdara nû ya parêzgeha Neynewa hemî hewla bidete kar bo wê çendê ku rêkewtina Şingalê bête cêbecêkirin. Çunku wekî me gote bi sedan hezar xelk nû ke aware ye di kempa de, çi di nav kempa de, çi li derveyî kempa de. Pêwîst e ew îdara nû ya parêzgeha Neynewa bo wê çendê xelkî dengê daye ku xizmeta xelkî biketin. Yanî nek bibîte xerîteka siyasî wesa nîşa xelkî bidet belê ku xerîteka siyasî cêbecê biketin. Lazim e ew xizmeta xelkî biket xerîtek hebît bo wê çendê ku di berjewendiya xelkî û xizmetkirina xelkî de bît heqîqet. Çunke û em wekû Partî Demokratîk Kurdistan jî di wê îdarê de hemî hewla dê den ku rêkewtina Şingalê bête cêbecêkirin û em bêjine wê xelkî jî yanî eger ew çawerwanî hindê bin ku ku îdara Şingalê efwan ku rêkewtina Şingalê nehête cêbecêkirin çunku ew xelke wê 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 çendê qebûl naket ku rêkewtin nehête cêbecêkirin û em bêjine wan kesa ke ew ê twêtin rêkewtina Şingalê nehête cêbecêkirin yanî em bêjine wan 75% xelkê Şingalê û dewrûber wê gawê di nav kempa de û aware ne ew xelke întîzarî wê çendê ye ku rêkewtina Şingalê bête cêbecêkirin yanî yanî ne li ser û esasî ye belê ku wan newêt bigerênewe. Me wekû Partî Demokratîk Kurdistan jî em li pişt hindê ne ku hîç awareyek nemînît, hîç kemp nemînin ser esasekî ku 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 ştekê weta bête kirin ku berjewendiya û xelkî de bîtin û rêkewtina Şingalê ser ser waqi'ê bête cêbecêkirin da xelk êdî pêwîstî bi hindê ye ku jiyanek û guzeraneka baş bibetin çunku çendîn sal e di nav kempa de jiyaneka jiyaneka ke di astê pêwîst de nebiye jiyana xwe diguzerîn. Nazim Herkî berpirsê liqa 17 ya Şingalê ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Akirê mêvanên bû gelê spas kak Nazim.